Mamosteya ji bajarê Çilaxa Nesha Seyfedîn diyar kir ku fermîkirina mafê gelê Kurd di destûra nû ya Sûriyê de mafekî rewa û bingehîn e, her wiha gaveke girîng e ber bi avakirina Sûriyeke piralî û demokratîk ve. Divê mafê Kurdan bi giştî tê de were misogerkirin. Yanî ne eno em bêjin bendek ji va benda henekî ye, em jî wek weke dibêjê netewek in, em ser vê erda henekê jiyan kirine bi sedê sala ye îro em jiyan dikin ser vê erxa henekê. Em îro dibêjin em îro dîrok in rastî jî yanî em em vegerina em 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 netewîkek ji netewa vê dîroka henekê ne yanî tu dîrokê vegerê destpêkê tu meyzênê Kurdan tu tiştê ku Kurdan kirin kesekî nekiriye. Yanî kes nikare îro çanda me weke dibêjê inkar bike. Kes nikare zimanê me îro inkar bike. Em îro em dibêjin destkeftiyê ku îro me di Rojavayê Kurdistanê de bi dest xistina, em ti carî tenazilê ser va destkeftiyê henekê nakin. Ji ber ku îro me binê vê erdê henekê me tişî xort û keçî xwe kiriya. Yanî me mafê wê nake xwîn daniya. Îro em dibêjin em dîrok rastî em dîrok in û ziman ne tiştekî biçûçik e. Yanî ziman ne gotinek e, ne çend tîp in em pê diaxivin. Ziman dîroka me ye, dîrokeke hatiye. Dayîn. Û îro em dibêjin tiştê ku îro miktesebatê me îro me bi dest xistina, mafê me ji wek Kurd heye ku em îro cihê xwe di vê destûra hinekê de bigirin. Yanî em ji hikûmetê re demkî re û ji kesekî re qebûl nakin û em ti carî tenazilê nakin. Û bi taybet em dev zimanê xwe nabirdin. Yanî em îro bi rastî jî silaha me qelema me ye. Îro em wek mamosta îro qelema me silaha me ye. Û ya heke pêwîstiya me pê bike em ê rajina wê silahê jî em ê pê şer jî kirin wê qelema hinekê. Yanî em ti carî em dixwazin bira her kes zanibê em jî wekî netewekê em jî mafê xwe dixwazin, em jî dixwazin jiyan bikin weke vê qa însaniyetê. Yanî mafê mirova yê ku pê dibakin in û ev netewê navê ka mafê mirova. Îro em ji xwe wek kurd em îro destê xwe nedin hevdu bi rastî jî îro divê em kurd yekîtiya xwe çêbikin. Îro divê em kurd destê xwe bidin hev ji ber ku îro me ti kes li pişta xwe nedî. Em ti ku wek her yekî ku îro bi destê xwe tiştekî nekî kes ji me û bi taybet em dev zimanê xwe nabirdin.